Mijara hêzên pêşmergeyên leşkerê roj mijara nakokiyê di danûstandanên Kurdî li Rojavayê Kuristanê. Ku nakokî li ser çawaniya vegera wê hêzê ji bo Rojavayê Kuristanê heye. Rojnameya Şerqil Ewsat rûnîxiste ser dawîn pêşadayên danûstandanên Kurdî navbera enekesê û peyenekê de û da zanîn ku vegera hêzên pêşmergeyên roj mijara nakokdar e. Li gor rojnameyê daye diyarkirin ku gera duyem bi serpireştiya Amerîka birêve diçe û mijara parastin û beravaniyê tê gotûbêjkirin ku di wê gerê de mijara hêzên pêşmergeyên roj jî li ser masê ye. Ji dera rojnameyê amaje kiriye ku aliyên beşdar li ser lêvegerê li hev kirine lê xala tevlîkirina her du partiyên El Wehdê û Pêşverû hîn jî maye. Herwiha beşdarîkirina enekesê di dezgehan de bi rengê nîv bi nîv hatiye yekalîkirin û pejrandin. Li her babeta herî asteng ya beravanî û parastinê ye û hêzên pêşmergeyên roj yek ji wan xalan e. Her di vê mijarê de heman ji derê tekez kir ku mijara hêzên pêşmergeyên roj ya herî astangdar û hestiyar e ji ber ku ne diyar e ku ev hêz dê çawa vegerin û tevlî odaya hevbeş bi hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê re bibin. Tevî ku James Jeffrey razîbûna Amerîka ji vegera pêşmergeyan re dabû nîşankirin, li dîsa vegera hêzên pêşmergeyên leşkerê roj pêwîstî bi rêkeftineka navdewletî heye û ji aliyê xwe ve serkirdeyekî enekesê ji rojnameyê re tekez dike ku veger bi sê mercan ve girî dayiye. Yekem bi rêkeftina giştî li ser hemû xalan nexasim dosyeya beravanî û parastinê herwiha bibe hevparê rastaqîne bi serpireştiya Amerîka. Duyem hebûna sêwaneka navnatewî bi pejrandina Rûsya û Amerîka. Sêyem tu destêwerdan ji aliyê artêşên di şerê Sûriyê de aktîvin wekû Tirkiye nebin. Di wê demê de vegera pêşmerge dê were cîvcî kirin. Fermandarê di hêzên pêşmergeyên leşkerê roj de Muqeddem Dulovan Robarî ragihand jî ku hejmara hêzên pêşmergeyên leşkerê roj derdora 7000 pêşmergeyî ne û li nava xaka Sûriyê şer nekirine. Lê dema rêxistina Daişa teror êrişî Herêma Kurdistanê di sala 2014 de kiriye, hêzên pêşmergeyên leşkerê roj beşdar kir û beravanî kir û bi dihan, şehîd û birîndar jî ketine. Ji dema ku danûstandin dest pê kirine, enekesê li ser vegera hêzên pêşmergeyên roj rij de û girêdana serkeftina van danûstandinan bi yekalîkirina hemû xalên nakokdar re gerê dide.